Belê bînerên hêja em bi nûçeyên di nava li herêmê dewam bikin ku hejmareke din ji berxwedêrên girtîgeha Eqtana îro ji Kobanê gihiştin Hesekê. Ew şervan li bajarê Hesekê bi coşeke mezin ji aliyê gel û malbatên wan ve hatin pêşwazîkirin. Şervan dibêjin ku tevî hemû zehmetiyan jî lê wan çeka xwe bernadan û bi rihekî fedayî li ber xwe dan. Nûçeganê me Mihemed Badilê kêliya gihiştina van şervanan ya li nava bajarê Hesekê radigihîne. Bînerên hêja ev riya Abyede niha li dû min di van kêliyan de şervanên ji Kobanê yên di girtîgeha El Extan de di van kêliyan de digihêjin bendê kontrolê yê bajarê Hesekê ku di bin çavdêriya Asayîşê ve niha di van kêliyan de digihêje bendê kontrolê yê yekem yê bajarê Hesekê binerin şervanên ku bêtirî 10 rojan di ber xwe dan. Belê binerin hêja em niha di erebeyeke ya ku şervanên YPG, QSD yên ku di girtîgeha El Eqtan ya Reqayê de ku bêtirî 10 rojan di ber xwe dan Niha li dîmen dîmen hema bera hevalê min qeyd bike. Hûn çawa ne? Baş e. Baş im. Çawa niha tu çawa dibînî îro tu digihêje bajarê Hesekê? Walla baş e û mirorî me pir bilind û tu carî em mirorî xwe ji bo vî çetene û pîs em dê naşkînin. Ka hevalê min vir were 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 me tu çawa yî? Sağ be spas. Niha tu çi dibêje? Dê tiştê bêjim serkeftin ji bo hevalan. Em ji xwe em di hepsa Raya Reqayê de bûn em. 10 rojekî têdman. Xwe zor û zehmetî hebû jî yanî heval berxwedaniyek kirin di wir de. Piştre derketin Kobanê niha jî em serkeftinê ji hevalan dixwazin. Û niha gihaştine Hesekê. Em niha gihaştin Hesekê. Belê. Gelek spas. Ka em vir diwerin. Va li vir li vir gelek şervan hene. Xweş e? Wallah erê. Hevatla xwe kê xweş. Bat vê derê. Belê, belê. Gelek spas. Em ê vir diwerin. Tu çawa ye? Ka tu ji kî derê nehatî? Ji Kobanê din. Kobanê. Hûn jî di girtîgeha Alextan de bûn? Rast e. We çend rojan di ber xwe da? Dora hefteyekê, zêdeyî hefteyekê hebû. Pişt re hûn berê xwe dan Kobanê? Rast. Niha îro hûn tên bajarê xwe, hûn çi dibêjin? Xwedê em kêfxweş in. Û ema yanî me ji dev silah berneda. Yanî dîsa em çûne Kobanê, me karê berxwedaniyê dîsa me kir. Dîsa em vegeriyane bajarê xwe. Qamişlo. Sağ ol. Niha tu xwe amade dikî, tu çawa yî? Yanî kilîn zehmet bû rastî ema tiştekî ne ne ecayîb yanî ev rehekî me de heye yanî rehekî fedayîtî apoyîtî her kesî me de heye ji bo her derê jî em hazir in dîsa rengekî fedayî ne tevbigerin yanî. Îro tu çawa dibînî? Îro baş ola em dibêjin me karê xwe li wê derê kir heya astekê baş bû niha em vir jî dîsa karê xwe berdewam bikin bo parastina vî miletî. Belê belê gelek spas ji bo we serkeftin ji bo we be. Bînerên me hêja ev erebara karwanên şervanên YPG û QSD'ê yên ku di girtîgeha El Eqtan ya ku Reqayê de ku hatibûn dorpêçkirin piştî çend rojan ji berxwedaneke dîrokî ku niha di van kêliyan de ji bajarê Kobanê, Kobana Berxwedêr, niha di van kêliyan de digihêjin bajarê Hesekê jî. Wek we dît nerînên wan, helwesta wan got çi bû? Ew wê yekê dibêjin her serkeftin wê para vî gelî be.